Rojava Kurdistane di navbera Türkiye u hevkeshe nuyen Suriye'de. Van Rojan, reveberia khweser a Rojava Kurdistane biçarenusek u şereki dine dijvare rubiruye. Türkiye hev dide ku hezin demokratik in Suriye'ye hesede neçarbike, ku peymana dehe adara 2025 abi hükümeta demki ya Suriye re biçih bine. Peşi, dive em bizanin çima Türkiye eleke dare kurden li cirane velatesveye. Hinceten velet çine. Çimacı heye ku Türkiye bi eşkereyi li diji Rojava Kurdistane komploye bike. Divi varide, dive em bala khabidin hin rastiyanu biraninan. Di sala 2011 de, dema ku pela Bihara erebi peşket, beşar eset his kir ku velate vi dinav aloziye deye, u hevlda ku sve neziki kurdan bike. Di nisana heman salede, Bihara erebi velet girt. Sve peşandanen li velet di despeka swede bun, dema ku medyaya Türkiye nameyek ji Abdullah Öcalan veşand. Peşi PKK bandorek mezin li serkurden Suriye dike, ku li PKK'ye dinerin. Ya duyemin heke Türkiye bikswaze erişi Suriye'ye bike, eve biçarenusek mina ya Saddam Hüseyin re rubi mine. Name di demekede li ser nave Öcalan hate veşandin ku 4 sal bun malbat, parezer u nuneren vi nediti bun. Dema ku evhin serok vezir bu, tekiliyen nezik bi seroke Suriye'ye Beşar Esad rehbun. Di havina 2010 de Erdogan got, eme okas neziki Beşar Esad ku em mina malbatekene. Le her ku sve peşandan zede dibun, rejima Suriye bi agir u hesin li diji serhildane derket. Erdogan ji Beşar Esad regot, ki biswine hukum bike, eve biswine biçe. Veşandina peyama Öcalan u guhertina helvesta Erdogan li hember kujere iro u doste du rasterast armanç dikir ku destverdan u şaşkirina şoreş u destgeftiyen Suriye bi tevahi u peşigirtina li çarenusa kurdan bike. Hükümeta Türkiye bi taybeti Erdogan biswe, bawer dikir ku hükümeta Beşar Esed de pirtişti tehemul neke. U de dinav hefte u mehande bi heman çarenusa hükümeten Misir, Libya u Tunisere rubi mine. Di, sala 2010 hükümeta Beşar Esed hevce bu ku jibo dur ketina jihilveşine seferber bibe. Di havina heman salede vi hezen swe jihin bajar u deveren Rojava Kurdistane vekişand u ev dever radesti Partiya Yekitiya Demokratika Kurd PYD kir. Beguman hükümeta Suriye hem pişkiriya Rusya'ya li piştswe his kirda ku jihetera hilveşine derbas bibe. Hem ji komara İslamiya İran'e bi peşkeşkirina milyaran dolar devlemendiya İran'e, şandina hezen tepeserker u çekirina komplo u senaryoy, an hefteye sweye diktator paşkuhnekir. Türkiye u İran her yek dixwestin reça buyeren li Suriye'ye, li gori berjevendiya swe bibirin, ve demeji digotin ku her çendem veki du velatan xwedi çarenusa xwene. Berjevendiyen swe bi destverdana buyeren li Suriye, le em li gori berjevendiyen hev tevdigerin. Rejima İran'e dixwest bi her avayi rejima Beşar Esed jihilveşine rizgar bige. Devleta Türk, dixwest bi hinceta ideolojiya Öcalan u şoreş u deskeftiyen vi Beşe Kurdistane binave PKK'ye li diji. Wan seri li her jure komplo, xapandin u şerhwaziye bide. Pişti ku reveberiya van deveren Rojava Kurdistane ji aliye Partiya Yekitiya Demokratik pide ve hat girtin, Türkiye ji her deme betir dest bi tekbirina şoreşa Rojava Kurdistane kir. Di sala 2013 dema ku pevajoyek kaşo aştiye li Türkiye dest bekir, şandeyeke kurda binunertiya Salih Muslim serdana Türkiye kir. Huyeye ku evji serdana İran'e kir. U bi rayedaren Türkre beri her tişti Serok Vezir Ahmet Davutoglu. Uretiviya da kuliser aştiye nikaş bikin. Di demek kurt de bisaya alikariya Türkiye, Daesh evgas hurt bu ku beyi alikariya hevpeymaniya bi peşengi Amerika'ya u sebir u fedakariya kehremanin Kurd tekbirina ve dijvartir buya. Şereli diji Daesh u tekçuna ve bi taybeti Kobaniye, jibo Kurden her du beşen Kurdistane, bi taybeti jibo Rojava Kurdistane, serbilindi u derfet heke zerin afirand. Beguman, Türkiye jiveyeke pir nigeran bu, jiberku ve jirantiya Daesh'e jihebun u svere ve beria. Urdan, neteweye herikevin di avu axa kule dijide tercih dikir. Erdogan ve deme mizginiya baş dida gele velate xwe ku Kobani hilveşiya, eve hilveşe. Veki din, Türkiye pir nerazi bu nişan dida ku heval bend alikariya Kurdan dikin. Heta li gelek deveran, li ji berjevendiyen Amerika'ye tevdigerin, u bereşve didin Rusya'ye. Ji damezrandina hezin demokratik in Suriye'ye hesededi sala 2015'de. Türkiye dixwaze ku koalisyona navnetewe yeli diji Daesh'e heman baldariye bidewe. Bid,
In Türkiye uşereli diji Daesh'e bisperin Türkiye'ye. Tiştek ku ji hêla civaka navneteveyî ve ket bi ciddî nehat girtin. Di salên 2017 heta 2019 de Tirkiye bi navên cuda çar operasyonê dijî Rojavayê Kurdistanê pêk anîn, bi hinceta serdestiya PKK'yê li Rojavayê Kurdistanê. Ya herî berbiçav, dagirkirina Efrîn bû ku Tirkiye îdiya dikir ku sezek di navbera hêza Hizbullahê de kişandiye û axsa vê jî hew veketandiye. Kurd, tevî destgirtiyên mezîn ekslakî yên kovan di şerê, li dijî Daeshê de bi dest xistîne, li dijî Tirkiyeyê endamê NATOyê û ji ber vê yekê velatekî ku serdestiya PKK'yê gefe li evlehî û yekîtiyê dixwe. Velatê Swêdî hesîband. Ev nekarên Rojavayê Kurdistanê ji gefen êrişên Tirkiyeyê bîparêzin. Diktatoriya Beşar Esed, bi piştgiriya Komara İslamî û Rusyayê, karîbû di sala 2024 de li ser destîlatdariyê bimîne. Dema ku hêzin Tehrir el-Şam, bi serokatiya Ehmed el-Şeriya, bi piştgiriya Tirkiye û di rastiyê de li gorî komployek pêşvexa İsraîl. û Amerîkayê di heştê kanûna pêşîn de di şerekî giran de hikûmeta Beşar Esed hilveşandin, di dehê adara 2025 de pesede bi rênîvîniya Abdullah Öcalan, bi hikûmeta demkî ya Sûriyeyê ya bi serokatiya Ehmed el-Şeriya re peymanek imzekir, ku dîve heta kanûna pêşîn vere bi cîhanîn. Em dizanin ku peyama Öcalan alî ser bêçekkirin û xwe hilveşandina PKK'yê di 27 sibata îsal de bû. Vê demê niha gelek nîkaş hene ka gelo peyama Öcalan ji bo hesêde jî derbastî be. Peymana di navbera, Ehmed el-Şeriya û Mezdûmebdî de çarenûsa Rojavayê Kurdistanê, rêveberiya vê ya herêmî, hêzên vê yên şerker û zirxên vê vedîhevîne. Beguman, Kurdan jî destpêkê vehewdane ku xwê jî peymanê veşêrin. Ji ber ku ev dizanin ku çarenûsa Rojavayê Kurdistanê divê bi danûstandinên Öcalan bi devleta Tirkiyeyê ve nêgiredan, Sûriye ne aramê û kesnîzane rêça bûyeran ber bi ku vedîçe. Hervîha, niyet û xewnên rastîn ên Ehmed el-Şeriya hîn swê eşkere nekirîne. Her komek ji bo xwê çekdar e. Sûriyeyeke al-oz, nearam û kaotîk hebûna hemû civak û neteveyên li Sûriyeyê, tevî Kurdan jî tehdît dike. Hikûmeta demkî ya Sûriye topên hêzin demokratîk ên Sûriye HSD demek dirêj xistiye kada Tirkiye û Tirkiye top xistiye nav dîwarên girtîgeha İmraliyê. Tirkiye ji bo vekabûsê bere Swêdayê Abdullah Öcalan û di kotmehê de pêre pêvajoyek bi navê Tirkiyeya bê teror dest pê kiriye. Ji ber vê yekê di 14 mehenborî de bêçek bûn, swê hilveşandin, yekbûn bi hesêde peyê de yepece, an jî bi hikûmeta demkî ya Sûriye re xala sereke ya danûstandinên bi İmraliyê re bûye. Ji ber vê yekê, di pratikê de em dibînin ku dewlet Bakçelî serê êrîş û gefên vî yên li dijî Kurdên Rojavayê Kurdistanê ye. Bakçelî bi dehan caran dubare kiriye ku Öcalan soz daye ku vê belav bibe û bêçek bike. PKK sozên swê yên derbarê hesêde de bi cîhanî ye. Piştî serdana şandeya herî bilind asê partiyan Partiya Demokrat, AKP û Partiya Netewperesta Tirkiye bo İmraliyê di hefteyên dawî de, herî kêm du raporên bi tevahî cuda li ser. Nêrînên Öcalan li ser yekbûna hesêde bi hikûmeta Sûriyê re hatîne eşkerekirin. Li gorî raporê, Öcalan dixwaze ku hesêde di sê hêzin bîhêz û yekgirtî de tevlî hêzin Sûriyeyê bibe û evlehiya navsweyî ya Rojavayê Kurdistanê di destê Kurdan bi swê dibe. Lêbelê, raporên jî her du partiyên destîlatdarên Tirkiyeyê nîşan dîdin ku divê Kurd bi tevahî teslîm bibin. Hewldanên Tirkiyeyê ji bo bidestxîstina ve armancê ne. Ji aliyekî ve hikûmeta Sûriyeyê teşwîk dike ku êrişî Kurdan bike. Ji aliyê din ve. Efelî êrişeke rasterast li ser Rojavayê Kurdistanê dixwe. Ji ber vê yekê, Tirkiye zekste li hêzin demokratîk ên Sûriyeyê dike ku bi awayekî ferdî tevlî hêzin Sûriyeyê bibin, nêdî hêzeke rêxistinekirî û bîhêz de. Ger rêveberiya xweser a Rojavayê Kurdistanê vere hilveşandin, evê di danûstandinên swê yên bi Abdullah Öcalan re bigihîje xaleke bingehîna demokrasî. Tirkiye bi hin awayan hatiye sekinandin. Tirkiye bi hemû hêza swê hewl dîde ku vê kabûsê bi dest bixe. Ji ber vê yekê çarenûsa Hizbul, ahû rêveberiya xwesera vê di bigîranî rêça danûstandinên di navbera devlet û Öcalan de diyar bike. Dilsozên netewperest, bang li Kurdên Rojava dikin ku siyasetek û stratejiyek serbîsveya taybetî ya Kurdên Sûriyeyê bişopînin da ku swê jî tunebûne rizgar bikin. Hincetan nêde Tirkiye û li dijî daxwaza Öcalan a entegrekirina takekesiya hesede, di nav hêzên Sûriyeyê de denge swê derxe. Divê Kurd li Sûriyeyê vekî hêzek çekdar bimînin û herêmên swê kontrol bikin. Divê Kurd li Sûriyeyê swê ispat bikin.